Derê çatişme derdiket. Rastî jî yanî çatişmekî giran bû û berxwedanî hevala waz. Yani rastî jî vir hem çatişme û heya dawî jî berxweda. Xwestekê şehîd Awaz bû ku em cîkê rizgar bikin, em malê li ser wê ciyê bixînin û rastî jî bi berxwedanî hevala waz jî û berxwedanê hemû hevalê şehîd jî rastî jî yê ku ku em hîşte ku em DAIŞ di hundirê Hesekê de bişkînin ya rastî jî û ev al jî bi xwestekê hevala waz bû. Naskirina min heval Awaz re piştî ku hate yatê min nas kir. 2019 bû. Wê demê di perwerdê de bû. Piştî ku perwerde xwe qedand derbasî gel me bû. Naskirina min ji hevala Awaz re 2016 yan bû. Tabûra ciwana de me hevdû nas kir. Rastî jî derbas dema ku ez nû derbasî tabûrê bûm kesayeta rêhevala Awaz pir bala min kişand. Taybet sekna wê ya jiyanî, danistandina wê ya hevaltî rastî hanê bala min pir kişand taybetî. Naskirina min ji hevala Awaz re dawiyê 2017 bû. Em şerveyê nû derketibûn, heval jî ji tabûra Êzgûn de bû. Zaten piştî wê bi demekê şerê Efrînê dest pê kir. Wê demê zaten qutbûyînê min hevala Awaz ji hevdu çêbû. Piştî gerî çekên me ya Efrînê hatina me ya herêma Firatê çêbû, alaya Êzgûn ya xweser ê şehîdbiyan. Zaten me em bi hevdu re hatin ji Efrînê. Nêzî qederê du sal, du sal û nîva ez û hevala Awaz hevdu re man. Ji min hevala Awaz mirov di serî de hatina me yê şerbîn û me hevdu nas kir. Dîsa em şerbîn û me hevdu re bûn. Demeke dirêj rastî me şerbîn û dît. Nekokiya hevala Awaz di şerbîn û de herî zêde di civaka heyî de çima jin aqaşî kole ye yan de jî çima jin wek kole tê dîtin yan jî çima bawerî bi jinê nayê dîtin. Di vê aliyan de heval Awaz pir çeleşkiyan dikir. Îşte çima em jin ne? Hêza me jî heye yan jî îrada me heye yan jî baweriya me heye ki em ser lingê xwe bigirin bigirin çima ev civak wisa bawerî nade yan jî baweriyek wisa em çawa baweriyek wisa me neyê. Vê aliyan de heval Awaz pir gelekî hewldan da ku rastiya jin yan de jî rastiya rêbertî ku ji bo jin ket daye û hewldan daye pir dixwest fêm bike. Navê min ê şoreşgerî Awaz Armî ye. Navê min ê malê Nisrîn Ehmed e. 2016 li Efrînê tevlê bûme. Sedema tevlêbûna min rastî Şehîd Çekdar hebû. Ew hevala me nas kir, rastî ji bo wê em tevlê bûn. Rastî em dixwazin hem destpêkê yanî armancê ku me heye ku ez bikim, destpêkê ez serokê xwe rizgar bikim. Wekî tir jî bikaribim gelê bindest û gelê Kurdistanê em bikaribin rizgar bikin rastî. Zaten her pêşniyarê heval Awaz vê awayî pêş diket yanî ku biçe antîteror. Mesela taybet di civakê de mesela her digotin jin bêhêz e, jin nikane eskertî bike yan de falan. Heval Awaz li ser wê esasî tim her pêşniyarê xwe ji bûna eskertî mesela xwe di eskertî de kûr kirin, xwe xurt kirin. Mesela rixmê ku ew qalib şikênandibû jî ama dixwest zêdetir yanî wê qalibî bişkîne ku Gerçi ku di civakê de yanî bide yansitmekirin ku jin kare ne ku nikane eskertî bike. Hevala wez di van min de dema pêşnerê heval jî hate qebûlkirin demê derbasî yatê jî bû. Piştî wê demekê zaten. Şerê Girê Spî dest pê kir, berxwedaniya rûmetê. Zaten wê derê de jî me hevdu dît. Ama yanê tevlîbûnê heval di şer de yanê hevalekî pir cesaretlî bû di şerê xwe de. Pir germ bû. Her dixwest hevalê kêlek xwe biparêze. Mesela demê di mudahema de demê mesela em diçûne mudahema heval diçûn carna wisa dihatin gazên hevalên operasyoncî jî dikirin em diçûn tevlî wisa mudahema dibûn bi hevala re. Ama nêzikatî wê mesela li beramberî hevala parastinê wê li beramberî hevala çawa heval diparastin. Yanê bi rastî jî wisa cesaretekî heval pir mezin hebû. Mesela her hevalê jî jê re digot digot hevala waz xwe biparêze bila tiştek te neyê falan. Digot pêwîst e ez şerê xwe de wisa xurt bim. Digot qaserî ku ez di şerê xwe de xurt im, şerê xwe çekdarî de digot ez pêwîst e di jiyanê de jî ewqas xurt bikim ku ez rojekê ji rojan serok bibînim ku serok bêje jina ku min dixwestî ku ez pê re diyalogek bidim meşandin ev heval e. Yani di vê astê de armancê heval Awaz pir mezin bû û li gorî armanc çiqas tevgerandin yan de tevlibûnekî çiqas rast yan di jiyana xwe de rastî jî ev diyar bû, dida diyarkirin. Heval Awaz bi hatina xwe saziyê bi sekna heval Îlan bandor kirin û yek ji xwestekê wê bi heval Îlan bandor bû rastî ser wî esasî hedef û armancê wê pir mezin bû dixwest wer saziyê antî teror ji xwe naskirinê me li wê derê jê re çêbû. Heval Awaz di wê derê de hat dewreke dît yê antî teror yanî dewreke serkeftî jî dît rastî di wê derê de me kesayetê heval Awaz nas kir û piştre zaten em bi hev re di eynî taximekê de man jî dewreke herî giran me bi hev re derbas kir. Dewrek rastî zehmetiyê xwe, giranbûnê xwe hebû, teqrîben şeş meha ew perwerde ber xwe da. Di wê derê de hîn bêtir kesayetê heval Awaz nas kirin, pê re jiyan kirin, hevaltiya wê rastî nas kirin, taybetmendiyê heval Awaz me bi xwe bîrebêr pê re jiyan kir û rastî jî wekî dibêjin me tehlîlek xweş ser heval Awaz çêkir. Yanî zor û zehmetî pêş xwe nedidîtin rastî. Yanî mijar dibû mijarên perwerde bûn. Yanî tu bêjî eskerê jî û dilwicî jî giştî jî yanî him de di van mijaran de gelekî mînak bû rastî. Di mijarê xwe yê perwerdê de tewîz nedida rastî. Yanî heval qet rojekî negot yan ez nikanim. Van mijaran de gelekî yanî mirov dikanî xwe re mînak bigire rastî. Yanî pir caran jî dema ku tu pê re diaxifî yan dem mijarê ku te pê re nîqaş dikirinê van mijaran de heval awaz yanî mirov xwe re mînak digire rastî. Gelek mijarê ku mirov behsê bike rastî di jiyanê de bîranînên wê bîranî wê ku mirov pê re jiyan kirê rastî jî Rastî jî pir xweş bûn. Mirov ji xwe re dibêje rastî jî ji mirov re şansek bû ku mirov bi heval Awaz re jiyan kir rastî. Yani hez dike ev roja rojeke azadiyê ji me re tê. Lê rojbîna me giştî li derê. Em dibêjin bê serok jiyan nabe. Yani dema destpêkê perwerde vebû heval Awaz dema tevlê bû jî yani me dît rastî heval Awaz yani ruxmê ku nû bû yani te didît yekemîn di perwerdeyê xwe de yekemîn bû yani Hem di jiyana xwe de me dît yanî dema perwerde nû dest pê dikir te dît heval ewez yanî her xwestekê her pirsê xwe ji komîsyon dikir. Digot heval ez çawa bikim ji bo ez wisa pêş bikevim ez çawa bikim ji bo ez bibim yekemîn yanî hewldana heval ewez îsrarkirinê di perwerdeyê de yekemîn pir bû yanî naskirinê me wê demê pê re çêbû. Yanî hêdî hêdî me dît yanî heval ewez êdî pêşketinê pir mezin di xwe de çêkirin. Yanî te dît salek du sal derbas bû te dît heval ewez hem bûbû arteq yekemînê perwerdeyê de. Hem di jiyanê xwe de jî hem em bêjin di perwerdeyê xwe yê îdeolojîk de te dît hevala wez her yenê hez dikir pirsê wê ên carê yenê me re dixwest pirs bersîfê her bibînê. Çima yenê pirs bersîfên wê dixwest yenê timî yên kokê wê nas bikê. Hevalekî pir diltemîz bû, hevalekî pir paqij bû. Hevala wez ji bo hevalê xwe dikir dixwest her tiştî jî bikire. Rastî jî hevala wez hevalekî ku Ji hevalê xwe hez dikir. Dixwaste pê re bibe alîkar. Hevala Oz pir caran dema ku hevalekî xwe bidîta yan tengaviyekî jiyan dike, Yan di kêmaniyekî herî piçûk de lawaztiyên wî hene, heval Awaz dixwast pê re be alîkar. Ji bona ku ew heval di demê pêş nekeve şaştiyên mezin de û nebe sedemê ku di jiyana wê de li ser wê hevalê bandor bibe. Heval Awaz xweste ku wê rihê şoreşgertî di xwe de bide avakirin. Rastî jî di demekî herî kurt de heval Awaz hişte ku anî ew kesayet di tê de bide hanî ew kesayet tê de were rûnişkandin rastî. Heval Awaz xwedî hanî xwedî îradeyekî wisa bû. Rastî jî heval Awaz kesayetekî wisa bû ku tiştên erzan qebûl nedikir ji bona xwe. Her tim tiştên mezin ji bo xwe difikiriya. Û heval Awaz xwedî xwedî nêrînên wê hanî nêrînên wê pir mezin bûn jî. Xeyalên wê jî pir mezin bûn rastî. Hanî heval Awaz rastî jî hevalekî wisa bû. Hevalekî her dikeniya, her tim moral bû. Hanî rastî jî pir carên ku te dema ku te hevala Awaz didî mesen bê moral ba hanê tune bû. Govendê de yanî belkî hevala was pir cara behsê xwe dikire îşte li malê me min dîlan dîtine me wisa Ez çand û huner dema min min pir yanî yan tenekî hevala wez pir hebûn rastî ne yek û ne didine ama taybet di warê govendê de dîlan heval awaz yanî pir sal pêş bû coşa wê ya ku govend digirt ya ku derdor xwe jî fêr dikir rastî hebû heval awaz her digot digot ez li ku derê bim digot rojek ji roja jî ez şehîd ketim digot wisa her govend bigirim digot ser min xemgîn nebin digot ez ji govendê rastî pir hez dikim û bi xwe jî pir dikire yanî hîç Wisa qexiyê nîn bû yanî dema dîlan dikire jî wisa rehet bû. Ne digote îşte moralek hebû ya zîlan nagirim ya wisa ema hevala wez ji govendê pir hez dikir. Him bi xwe dikir û yê dordor xwe jî fêr dikir. Yanî ez bi xwe pir govenda ji heval awaz fêr bûme. Her me fêr dikir. Yanî ça govendek li kur heba heval awaz te dît serkêş bû rastî. Heval mînak pir jê digirtin. Yanî di warê govendê xwe de. Heval Awaz milê morala de mînak çi şahî heba moral heba, heval Awaz yekemîn cih tê de digirt. Çi folklor ba, çi qoro ba, çi tiyatro ba yanî heval Awaz rastî van tiştana de hîç qusûr nedida, heval Awaz pir xwe didayê. Yanî wê coşa rastî derdixist jiyanê, heqê jiyanê dida ez dikarim vê bêjim. Heval Awaz xeyalê wî pir mezin bû rastî bêjim. Xeyalê wî te dît yanî carê mesen yanî taybetmendî ku herî dida pêş heye yanî alî leşkertî de. Him em bêjin alî îdeolojîk de ema leşkertî yanî tu didît yekemîn bû. Hem carê grûp rêva yanî ser qûla jî diçû yanî qûlên şer de jî diçû, qûlên gureva jî diçû. Te dît yekemîn dixwest her grûpê wê yanî kêmasî wê derneyên. Digot ez naxwazim grûpê me yanî bê şaştî derbas bin. Digot pêwîst e grûpê me yê yekemîn timî yanî bê kêmasî derkevin. Yanî ji bo ev ew yanî vê aline de jî pir yanî ser dida yanî pir ser difikirî dixwest ez yanî digot ez pêwîst e him ez û hevalê xwe her pêş bixim bi xwe re. Sala 2022 de êrişên li ser Hesekê hatine kirin pêngava gurzên gelan. Heval Awaz cihê xwe di hemlê de girt. Ji bo tûla hevalên xwe rake derbasî hemlê bû. Yanî çeteyên DAIŞ'ê yên hov her dixwestin ku gelê me tune bikin yan de jî di şexsê gelê me de hebûna hebûna Kurd tune bikin. Heval Awaz li pêşevê bo bo asteng nehişt dikeve rewşekî wisa were jiyan kirin. Zaten heval Awaz di berxwedaniyê Gurzên Gela de li Hesekê şehîd ket. Ew qas yanê çeteyên DAIŞ'ê dîsa dixwestin di wê zindanê derkevin dîsa yanê xwe di dinyayê de belav bikin. Zaten di wê berxwedaniyê de hevala Awaz dîsa eşqa wê ji welat re dîsa xwest pêşiyê wan bigire. Di wê berxwedaniyê de bi wê sekna xwe yê xort weke jinekî di wê de ber xwe da û zaten li wê derê şehîd ket heval. Ber bi dawiyê şer heval şehîd ket. Em wek rê hevalê hevala Awaz daha zêdetir li beramberî jiyanê, li beramberî tevlîbûnekî daha rast û riya we hevalna dana şopandin. Daha zêdetir eşqê ku hevala Awaz li beramberî parastina parastina wê ya gel re ya welat re daha zêdetir em vê bidin rast bidin nîşandan û daha zêdetir li qarşî vê jî jiyanekî azad dana afirandin, li ser riya wan meşandin, tevlîbûnekî rast û dirûst li beramberî hevala Awaz û ser riya wan şopdar bin û pêk bînin tiştî ku ji me tê xwestin ji bo ku xwe bigihînin wa hevalna. Heya nefesa xwe yê dawî jî û damla xwîna xwe yê dawî jî gerek tevlîbûnekî daha rast û bikin ji bo ku em bikaribin xwedî li wa hevalna derkevin. Dema ku ev rewşa Hesekê qewimiye rastî ez hevala wez û hevalekê rastî me em çûn. Rastî jî ku herî israr kir û herî xwestek nîz bû hevala wez bû. Hanê ê ku herî em germ kirin û der kirin hevala wez bû rastî. Got hanê hevala wez got heval Nûrcan got taybet di vê rojê de ku salvegera Efrînê ye û got îro li Hesekê got wijdanê min ti carî qebûl nake. Got gerek ez biçim ez di vê şerî de gerek ez cihê xwe tê de bigirim. Gerek rolekî min mezin di vê şerî de hebe weke jin. Rastî jî yanê deqa ku em ji nuqtê derketin em çûn jî hevala Awaz bi wê coş, bi wê moralbûnê, bi wê hezkirinê hevala Awaz em em çûn. Rastî jî heya kêliya herî dawî jî em bi hev re bûn. Şeva beriya ku heval şehîd bikeve em ji hevdu qut bûn. Ji ber em her yek grûpekî de bûn rastî. Rastî jî kêliyên ku herî zehmet de dema ku tu hevalekî xwe winda bike, tu jê qut bibe. Kêliyên herî zehmet in ji bo însan. Rastî jî ji bo min pir zehmet bû. Ji ber mesen kêliyên herî dawî jî em bi hev re bûn. Hanê em kêleka hevdu bûn jî rastî. Lê ema rastî jî hevalan piştre got îşte gerek her heval em derbasî qolekî bikin. Ji bîra min naçe heval lawaz beriya ku ji gerdiyanê de bikeve li çavê min mêze kir û keniya. Hanî ew kêliya wê ku dema ku tê ber çavê min rastî hanî nizam ji bo min pir bi êş e. Ji ber me se tu mêze dikî kêliyekî herî zehmet de te hevalekî xwe winda dike. Rastî jî hevala ez xwedî kesayetekî wisa bû. Tu carî tiştên basît, tiştên piçûk ji bo xwe qebûl nedikir. Her tim xeyalên mezin dikirin. Her tim ser van esasan hevala wez mezin bû. Her tim ser van esasan hevala wez xweste ku pêşengtiyeke rast ji bo me bike. Rastî jî taybet dema ku min hanê hevala wez şehîd ketî rastî, rastî jî ne tiştekî hêsan bû ji bo me, tiştekî herî mezin bû û tiştekî ji bo me pir giran bû rastî. Rastî jî heval bi xwesteka xwe tevlî wî şerî bû û bi xwesteka xwe bû ku rastî jî rolekî herî mezin tê de lîst. Û heval li ser wê esasê, li ser wê îdayê heval gihîşte asta şehadetê. Yanî ji bo hevalên şehîd rastî jî yanî heya dawî rastî jî li ser rêya hevalên şehîd rastî jî xeyalên wan pêk anîn û hîn daha bêtir xwe di jiyanê de xurtkirin rastî jî em ê li ser rêya wan bin rastî. Em ê hîn daha bêtir bi hevalên şehîd re rastî wek kêliyê ku dixwastin pêk bînin rastî xeyalên xwe yê ku dixwastin yanî tenê li ser benda dîtina serokê xwe rastî jî em ê heya dawiyê jî pê wan bin rastî em ê rêya wan bişopînin. Yanî heval awaz bo min mînak e rastî ez ji xwe re mînak digirim. Heya dawiyê jî rastî xeyalên heval tiştê ku heval dixwastê bike heya dawiyê jî em ê pê bin rastî û xeyalê ku heval awaz dixwastê rastî jî bigihîjê van van mijaran de rastî ez heya dawiyê xwe re esas bigirim. Ez sê bim şehîd namirin. Heval awazê her tim rihê me de be rastî yê kêlî kêlî di jiyanê bi me re jiyan bike. Heya dawiyê jî em ê li ser şopa wan bin. Li ser bîranînê heval awaz yenê rastî yenê me re bêjê pir zehmet e jî kesiyeta heval awaz anîna ziman. Rastî jî hevalên herî deyerlî jî ku me re rastî jiyana wan şîrove bike rastî zehmet ye. Ema yenê tiştê ku ji me tê xwestin, tiştê ku em niha yenê erkê ku hatine ser milê me em xeyalê wê pêk bînin. Rastî xeyalê wê pir hebûn jî. Yenê xeyalê wê em bêjin pir di pir mijara de hebûn xeyalê heval ewaz yenê hestê xwe pir pir dianî ziman. Digot heval mesela xeyalê min ev e, ez dixwazim demê pêş de wisa bikim. Ê ji bo wê yenê xeyalê ku ji me re hêştiye, tiştê ku nîvçû de ji me re hêştiye yenê êdî erkê me ye yenê heta ji me tê yenê em wek hevalê jin em ê erkê wê pêk bînin. Ji bo wê yenê li ser bîranînê heval awaz carek dî yenê me re bêjê rastî zehmet e heval. Bes yenê ê girîng ji me re em xeyalê wê pêk bînin û em bibin yenê şopdarê wan. Ser ser xeta şehîd Avesta, ser şehîd Zîlan, ser şehîd Birîtan herî dawî jî ser xeta şehîd Awaz em bikarin bibin pêşengê herî rast û di jiyana herî rast de. Hesekê dergûşa jînê, destana berxwedanê. Gel bi hêza xwe bawer in, şer dikin şerê jînê. Hesekê dergûşa jînê, destana berxwedanê. Gel bi hêza xwe bawer in, şer dikin şerê jînê. Ser Kurdistan e, li ber dilê me şêrîn e. Evîna wê pir biha ye, ma tu nabînî rengê wê. Kurdistan e, li ber dilê me.